Çendîn sal e xelkê nahya Şêrazê û taybet komalgeha Sîriyê çaverêyî temambûna projeyê cû sayîdkirina cada dikevîte di navbera nahya navbirî û komalgeha Sîriyê. Di niha de piraniya wî cû sayîdî temam bûye tenê nêzîkî 300 metra maya di nav de û nehatiye çêkirin. Ji ber rêgirîkirina wan hewlatiyên malên wan dikevine ber vî projeyê ve. Hewlatiyên wan malan jî dibêjin. Ta nûke qerebûya me nehatiye dan. Ev 25 mala heta 20 malane may niha neqerebû kin mesleheteke giştî têk day. Em dixwazin vê rêkê jî çêkin û qerebû van 25 mala jî denê wek vê heta duhukê qerebû hemiya dayê. Ewan pêşiniya ku ne cihê xwe da kir û qerebûya ku gelek kêm kir. Ev şor'a yanî ne di meselheta kesekê bi tenê de ye ku bêjinê em dê ragîn bes bo qerebûkirina çend xanî ye ku ez bêjim eger yanî li cihekê kesekê nav deng bî an yê mesûlekî bî berpirsekî bî qerebû êk mirov îhtîmal e beramberî ya vê şor'ê xirê bî heta sere. Rêveberê Nahya Şîrazîzê jî derbareyê qerebûya wan hewlatiyan wiha dibêje. Tenê nêzîkî 300 metra mayne. Di wan 300 metra de dijî ke ji egerê wê natiye çêkirin ku nêzîkî 27 xaniya dikevine di wan çend metra de. Di wan çend metrê ne çêkirîne çaverê ne piştî qerebûna wan a bête dan. Ew jî dîsa tarîkar in û dîsa ew rêk bête çêkirin. Di wextê xwe de qerebûna wan a hatiye bo nivîsîn û dema ev ji li dîf Saloxetê tifeniyan ku hunerî hatiye encamdan û her da cihatê peywendiyar wekî qayimqamiye û parêzgeha Dihokê û her dîsa wan tireka xwe da daye Wezareta Şarewanî û Geştûguzarî. Nêzîkî 27 mal ber bi wî projeyê Cûsayîdê Şêladizê Sîriyê dikevin û li beramber wan malan nehatiye Cûsayîd kirin. Hewlatiyên wan malan jî dibêjin. Hemî qerebû hatina dan çimayên me bo hikûmetê bûyne bargiranî. Niyat Oremariyên Nartî, Nahya Şîladzê.